Şervanên hêzên Sûriya Demokratîk di heyama operasyona Xezeba Feratê de 110 gund bi dehan zevî û girên stratejîk bi temamî kontrol kirine û di 177 çekdarên rêxistina Daişê jî kuştine. Bi armanca kontrolkirina Rojavayê Raqqayê, şervanên hêzên Sûriya Demokratîk di dehê kanûnê de bi du baskan ji gundên Qadiriyê û Kerdoşanê dest bi pêvajoya duyem ya operasyona Xezeba Feratê kirine. Di vê pêvajoyê de şervanan li dijî çekdarên Daişê serkeftinên mezin bi dest xistine. Pêvajoya duyem ya Xezeba Feratê di roja 21-mîn de didome û di her du rojên borî de şervanan ji bajarokê Tilsê Semne, 1.12 kilometran dikeve başûrê Eyn Îsayê bi du baskan ketin nava tevgerê de û li her du baskan jî gelek destkeftin bi dest xistine. Li gorî fermandarên odeya operasyona Xezeba Feratê di 21 rojên destpêkê de yên pêvajoya duyem ya operasyonê 110 gund bi dehan gundik gelek girên stratejîk ji destên çekdarên Daişê hatine derxistin. Di pêşveçûnan de li gorî hatiye gotin ku 177 çekdarên Daişê hatine kuştin û 13 çekdar jî hatine girtin. Ji bilî gohin termên wan jî ketine destên şervanên Sûriya Demokratîk de. Û li gorî fermandaran, şervanan di 21 rojên pêşî de gelek cebelxane jî desteser kirine û hin din jî bi temamî rixandine. Tezanîn ku ev operasyonên Xezeba Feratê li Rojavayê Raqqayê bi serperiştiya firokeyên hevpeymaniya navnetewî birêve diçin.